roke, şarda wan kir şev û roke, şarda wan kir şev û rok. Bijî. Tu xemilî digel zerînan û her neçiyan û wan pes. Me bi hev re li vê derkê va bajara rizgar kir, me çeteyên DAIŞ'ê bi bin xistin, me têk çûn di vê derkê de. Careke din bangawaziya me ji bo tevahî hêzên enternasyonal, mafên mirovan, kesên ku beşdarî vî şerî bûyî, em bang li tevahî aliyan dikin dîsa piştgiriya xwe û xwedîderketina xwe ji bo Kobanê nîşan bidin, werin bi me re ku em bi hev bikaribin bi hev re hî carê rûyê rast ê ku aşkere bûyî piştî têkçûyîna DAIŞ'ê dewleta Tirk ya dagirker ku em bikaribin bi hev re li beramberî êrişên dewleta Tirk careke din bi hev re bajarê xwe paqij bikin û rizgar bikin ji vê dagirkerî û careke din em dibêjin gerek dike ku careke din em van destkeftiyana biparêzin. Destkeftiya ku bi xwîna hezarên şehîdan, destkeftiyên şoreşê Rojavayê Kurdistanê em van destkeftiyana biparêzin. Banga me ji bo tevahî cîhanê, ji bo kesên ku ji vê bêbextiya dewleta Tirk û vê rûreşiya wan û van êrişên wan dibînin, gerek dike careke din bajarê ku bi rastî karîbû li beramberî terora ku metirsî bû li ser cîhanê, ku tehdîd bû li ser cîhanê tevahî ku li vê derkê me mirovahî parast, me li vê derkê xeteriyekî li ser mirovahî bû li vê derkê me paqij kir. Careke din bi hev re bira ku em bikaribin rûyê rast ê dewleta Tirk ê ku li vê derkê rojane êrişa li ser herêma me pêk tînê, rojane şehadet û birîndarî em bi hev re bikaribin careke din herêmên xwe biparêzin û rizgar bikin ji dagirkeriya dewleta Tirk.